Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê govê heftiyê em bişopînin di derbarî rewşa jiyanî ya li deverê ye. Temaşevanê me gelo bilindbûna nirxê dolar çi bandor li jiyana xelkê deverê kiriye. Lewma jî temaşevanê me, me dixwest vê heftiyê em di nava xelkê xwe yê deverê de bigerin, em ê minerin rewşa wa ya aborî, ya jiyanî bi çi rengî ye. Gelo vê buhabûnê çi bandor li tevgera bazarê kiriye, çûn û hatin bi çi rengî ye, kirîn û firotin Bi çi rengî ye temaşevanê me? Em ê xelkê binerin, ji wan guhdar bikin, gazinên wan, daxwaz û hêviyên wan jî guhdar bikin. Temaşevanê me him jî di bernameya xwe de em ê hewl bididin rêveberên aborî li deverê jî bibînin. Gelo sedem çi ye ku rewşa aborî li devera me bi vî rengî bûye? Çareseriyên li ber destê wan wê bi çi rengî bin temaşevanê me? Kerem kin em dest bi gera xwe de di nava xelkên bajarê Qamişloyê de bikin. Merhaba ji te re. Ehlen ser çava. Çawa yê? Wey tu sax baş. Sax be. Em te nas bikin serî de. Îsa Hebîb. Baş e. Birêz em gelkî ji wextê te nabin. Mijarê me di derbarê rewşa aborî ku niha dever tê re derbas dibe. Li gorî te rewşa ku niha em jiyan dikin rewşeke çawa ye? Sedem çi ye ku rewş dema dawiyê de hinkî giran bûye? Bi rastî em tev dizanin ku Sûrî bi giştî û em wek Kurd di Rojavayê Kurdistanê di merhela hesas û dîrokî de derbas dibin. Ev cara yekemîn e ku bi rastî vê dike me xwe ava kir. Lê dijminê gelê Kurd û bi taybet dewletê navnetî yê ku mesalihê wan e naxwazin ev mesele çêbibin. Yanî hedefê wan dixwazin ezemata bixuliqînin ji bo xatirê mentiqe di nearamiyê re derbas be. Em wek Kurdê Rojavayê Kurdistanê em aneka di hîsarekê de ne bi rastî û Sûrî giştî di hîsarekê de ye. Yanî em meabirê Golmer tê girtin. Dijminê gelê Kurd Erdogan bi zat dixwaze yanî ezmakê di hundirê mentiqaqê de bixuliqe ji bo xatirê em miletê li vê dekê go baz de go derkeve go bêmoral bibe. Hedefê wan Yanî yanî nakokiya çê bike, meşakila çê bike, nexwazin em Kurdê vê ke hinkî istiqrarê li bieyşin. Ji bo wilo jî hinek ezemal çê dibin. Hinek ezemal çê dibin. Bilindbûna dolar jî tesîra xwe dike. Mebara Tirkoçil ku hatî girtin, heger gava ke mewadin têr derbas bane ew miletê vê dike belkî bi aramî û xweşayî weşe wê jî digirin. Ev mana wê ye ku hûn naxwazin hinek istiqrar di hundirê mentiqa me de çêbibe ku em miletê hanî bi xweşayî wê eyşa din. Yanî apê delal ev giş dibin sedem ku rewşa me ya aborî ne baş bi li deverê. Bi tekîd, bi tekîd heger ev tiştana ka tune vana karek di mentiqê de bi, muessesat li mentiqê çêbûne, meşarî'ên di mentiqê de çêbûne, aboriya mentiqê wê hinkî bilindtir biba, wê piçikê istiqrartir çêbiba, wê milet bêtir xwe re bişixuliya. Yanî ev tiştana giştana gava çêbine milet aramiyê çêbiba. Lê dijminê gelê me nahêlin. Yanî li alîkî lêxistin, li alîkî girtina hudûda, lê bilindbûna dolar. Yanî ev aya giş ezemata çê dikin nahê miletê vê mintiqê bi siqirê bieyşe. Halê hazir rewşa jiyanî hinekî giran bûye. Xelk astengî û zehmetiya dikişînin yan na? Welleh hinek ezme heye, hinek astengî heye. Ev jî ji îdareyê tê xwestin. Qedir îmkan tiştê ji wan ku karibe tiştna ê rojane ji milet re lazim e ku karibin va pêdiviya ji wan çê bike wê gelkî baş be. Wek çê Bera qe guhdar be. Yanî hinek nan, hinek mewadê rojane yê milet pê jiyanê dikin. Yê esasî ev îroj milet razim e. Ev hebe milet vê dike, milet baz nade. Hek emane ji milet hinkî bên temînkirin wê gelkî baş be. Meseleyê nan, xazê, kahrebe hinkî baş bibe. Ev tiştin, ev tiştin. Milet ji xwe li vê digere. Gava milet hebe milet milet muqawemê dike. Ev 14 sal milet ber xwe dide wê hîn jî ber xwe bide. Wê milet ber xwe bide. Saeta te xweş. Spas ji bo te. Hele gelkî xwe ser çayê min, hele ser çayê. Merhaba ji te re. Tu çawa yê? Sax. Ka rûnê kerem xwe birayî hîn. Rûnê mamoste rûnê. Tu çawa yî? Ser serê min ser. Halê te yî? Ez bînim tu rûniştî yî. Xwedê şixul te neyê. Çima şixul kêm bûyê? Ê te dît her. Mûsim piştî mûsim ew te dît bes xelk def'ê perê xwe distînin piçkî hereke çêdibe û ji berê dijî ev Erdoganê ji me re tehdîda bidin me xelk jî tirsin. Erê wala. Yanî piştî ku xelk fatorê xwe diserifînin îdî êş xwe şibaka çêdike, derya çêdike, xaniya çêdike. Karê te hesinkarî ye. Çend sal tu vî karî dike mamoste? Ev teqrîben 45 sal in. 45 sal. Tu niha tê dibûyî pispor. Elhamdulillah. Baş. Kam navê te nas bikin? Azad Ebdulmecîd Hisên. Azad te behsa te got Erdogan jî nahêle. Erê. Yanî meselen Mentiqa me li vir ana rewşek aborî belkî hinekî zehmet jî bûye. Sedemê wê çi ne ku dema dawiyê de hinek zehmetî ketiye rewşa jiyanî de? Ya bo dora me te dît xela alemî çêbûye. Herba Ukranya û Rûsya te'de li me jî kir û dora me jî te dît ev ev dijminê me nî Erdogan efendî. Dorpêçkirî ne em. Dora me dorpêçkirî. Erê. Û ê hidûda bigirin ji ji aliyê Şamê jî ji aliyê Kurdistanê jî ê me hereke namîne. Em te dît hidûdê me menfezê me nî ê ê behrî tune nin ser behrê ma behrê. Deriyê Tirkoçer jî bi zanebûn tê girtin ji bo ku miletê vir pirçî bibe. Temam. Yanî ev bî sebeb in ku rewşa aborî li mentîqa me ne baş bibe. Erê wala wilo ja xelk jî tu yanî nema li vir meîşet zehmet bûye ser dora me hemû girtîn hîsarê ser me çê dikin û tu yanî tu çikê me tune nin menfezê me tune nin. Yanî tu nabînî ev tiştana bi zanebûn tên kirin birêz Azad? Berê ev her bi zanebûn ev dijmin wilo li me dike. Dijmin dixwaze daîmen xortê me baz din. Me birçî bikin, me têxin kêmaniya de ji bo koçberî çê bikin. Rast e. Ana xelk misteed in, xaniyê xwe difiroşin, hemû xiradê xwe difiroşin, xwe li hidûda dixînin, avê de difetisin û bes îbareten ji xelayê baz in rebena. Dora me dijmin wilo dikin ma kê wilo dike? Ticarê me jî texsîr nakin, gi sexrak çêdibe yan jî gi gi birçîbûnek çêdibe, telebe ser tişkî çêdibe, ew jî li milet girantir dikin. Ê ev jî ev jî heye. Ev ticar ma ê xwediyê mal tu pê zan daîmen bi pera dihesibîne. Yanî nabe wella ev ev xelkê mayî kayê çilo bieyşin daîmen îstixlalê dikin. Ê milet jî re bena ma kayê çi bikin. Yanî ana halê hazir zehmetî ketî meselen rewşa tevgerê de çûn û hatin, kirîn, zehmetî ketiyê birêz Azad? Gelekî jî gelekî jî. Min a vay saet deh tu dibê qey îro etle ye. Min a saet çûn û hatin nemayî nemayî. Pantaronik cins heqê wê 100,000 e. Du kîlo ava bacana 50 hezarî. Zehmet e. Bilindbûna dolar jî te'de li herekê kiriye. Ne dolar alemî ye. Yanî erê te'de erê dora me bes dolar alemî biha bûye. Ana dora me heme welatê dora me heme biha bûn ketiye. Kirîn û firotina we karê we bi Sûriyê. Kirîn û eh kirîn û te dî çikê me bi Sûriyê bes dolar dihesibînin. Bi dolar dihesibînin te'de li miletê. Perê Sûrî jî bê qîmet bûn dema dawî. Erê perê û Sûrî nemanin bê qîmet gelekî bûye. Nerîna te de gerek çi bê kirin? Mînak wek rêveberiya xweser, barekî hinekî li ser xelkê sivik bibin, bi ware bibin alîkar, di kîjan aliyê de meselen? Xwedê ew karin çilo yanî wek ana nan Komîna xweşik wek adetê biwezînin. Rebta nan bi 3500 î ye. Ê siyahî. Ê siyahî. Ê di 500 î ye. Ê te dît gerek vê komîn ser vê rûnê. Ev ya ev mijarê nan. E. Ev nan. Wekî di yanî mazot ma mazot gerek haş xelkê hebin. Ma siyarak ji vir hava ye. Kîlometrek tu neyê tê 1500 î bide. Ê wela cerîmet e. Kiriya servîsê ji vir heta sûkê 1500 lira. Zehmet e. Erê basê me hene bes basê me her nîv saetî saetkî nayên. Ê yek pîrekek ya zilamkî xitiyar kare saetkî ser şareyê bimîne. Nikare. Yanî tu dibêjî meselen tiştek tiştekî radike. Meselen mijarê nan, mijarê servîsa, mijarê wê bi xelkê re dawiya rojê ferq bike yanî. Weyla gelekî ferq heye. Yanî ana em ê bînin ser nan. Ma nan wexta ku mîn biwezeîne çiqa vêde li milet dibe. He wer wer. Erê sê û nîva yanî anan wek malkî mezin çar pênc rebte têrê nakêne. Ma kayê çi û şixul tune. Daxwaza te çi dawî de? Walla daxwaza min ma zê çi bêjim. Xwedê Teala me bistirîne dijminê me înşaallah bi ser nekeve û em ser bikevin. Ez ê çi bêjim? Saet xweş Apo Azad. Gelek spas bo te. Spas. Merheba ji te re. Çavê min. Tu çawa ya? Gelkî bi xêrê. Saxbî. Tu ji ku tê? Berê te li ku yê? Xwedê ya cem qesab tê me kîlo goşt kirî. Baş e. Te çi qasî kirî kîloa goşt? Xwedê kîloa goşt 86 hezarî. 86 hezar. Ji bo firavînê te kiriye? Bo firavînê, firavînê. Erê ca evaya tenê goşt e. Hîna ekîd tiştên din jî lazim. Bacan hene, xiyar hene, patat hene, bacanê reş heye. Heroka pişkî wir vir dibe siyê. Ê wekî din rewşa jiyanî çawa bûyî? Rewşa meîşetî? Rewşa jiyanî meîşet gelkî nexweş bûyî. Meîşeta alemê li vê dikê gelkî nexweş e. Tu na meselen wextê hûn civata rûdinên û napirsin çima rewşa me ne baş bûyê, çima zirûf zehmet bûne? Bêje, ma ka kî heyî tu ji war bêje. Kes tune tu bêjî ji war e. Kes dengê te nake. Yanî ana hûn zanin ino em di nava dorûpêçekê de ne, dergiyê Tirkoçerê li me girtine, şer li ser me. Dolar buha bûye, ev giş esbab in. Dolar biha ye, gelkî biha ye. Gelkî biha ye. Xwedê muçeyê feqîr be. Gelkî zehmet e. Rewş zehmet bûye. Rewş gelkî zehmet bûye. Her tişt buha bûye. Rebta nan berê 500 wereqî bû ana bûyî 3500 î. Bacan berê erzan bû anaka kîlo bûyî 3000 î 4000 yanî meîşet gelkî zehmet e. Bacan û xiyar û bacanê reş ê me yî herêmê ne. Ê ne ser va tenê zeyt heye, birinc heye, birgul heye yanî ne Yanî çi tiştê ku ji derve derbasî ba me bibe buha bûye ne? Gelek buha bûye. Yanî bihabûnik fehş e. Bihabûnik fehş e wî. 12 û pêsid e, sêzdeh Ma ga sêzdeh jî do perê ha ga sêzdeh jî. Her buha dibe jî barê xelkê giran Her buha dibe barê alemê giran dibe. Daxwaza we çi ye? Kî gerek alîkariyê bi wer bike? Hûn çi dixwazin a pê de? Alîkariyê xwediyê beled gerek alîkariyê bike. Ê ku beled beled girtine. Gerek ew alîkariyê bikin şabê re. Bi çi rengî? Meselen mînak em dengê te bigirin. Çi ema vî dolarî pişkî ama karimin teserufê li ser bikin pişkî daxir ama wezayê şabê xweş bibe. Ema şab ji vê meziyê derkeve, ji vê feqîriyê derkeve. Yani gelkî alem gelkî diziyetê de ye. Alem hene hinek ji wan butqedin goştxwer karibin kîlo goşt bikirin. Hinek hene ji meha nikarin kîlo goşt bikirin. Mehê sax nikarin kîlo kîlo goşt bikirin. Saeta te xweş apê delal. Çavê min gelkî bixêr. Spas bo we jî. Spas. Hela. Merheba ji te re. Merheba, ehlen û sehlen ser Çawa ye apê delal? Wellahî hûn sax bin em baş in. Sax bin spas. Elhamdulillah. Ka karê we çawa ye? Şixul çawa derbas dibe? Karê me, Hereket çi Xwedê karê me tu dibîne. Avayê min e, xiradê min xilas bûne. Ez nikarim bînim, ez perê dolar tînim, ez Sûrî difiroşim, ez dixesirim. Apê delal mijarê me jî rewşa aborî li deverê ye. Berê ku em behsa buhabûnê bikin, ka rewşa xelkê çi ye, gerek em nas bikin sedem çi ye ku kemketine vê rewşê de. Li gor te çima rewşa aborî li devera me meselen zehmetî çêbûye, astengî çêbûne? Hevalê delalî min e, rewşa aborî jî murtebit e bi wed'ê duwelî re. Wed'ê duwelî kî wed'ekî hesas e. Îro meselen tê bînin re herba Ukrayna û Rûsya, herba Sûdan bi xwe bi xwe. Da'm Serî û Cêş Sûdanî, Înqîlaba Nîcer. Ji xwe re bine ev giş ev giş wek cersûmekê cismê alemê de ne tesîrê dikin. Texyîr menax. Ehem a muhim ana îro îro em ser diştexilin û di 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 rojevê de yê texyîr menax. Meselen do sînê feyedanat çêbûn. Li cem me li Yonan agir bi erdê ket. Li Cezayir agir bi 30 wîlayeta ket. Li Tûnis wilo Şerq el-Ewsat giş yanî ketiyê mezeqek herarî. Texyîr el-menax. Tebeqet el-ozon fire bûyî ev meamilê ebê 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 gi bi rasmalî gi meamilê xwe nikarin sekinînin. Meamilê sîlahan û meamilê dermanan û meamilê me îla axirîhî ev giş Tesîrê li alemê gişî dike. Ji em jî ji dimnê vê alemê ne. Em jî. Em bên ser rewşa me ya aborî a hundirê vir. Esbabê wê çi ne ku rewş giran bûye? A, ewelen em tam ê me ne binûkê me tune ne, em cizik Sûrî ne, em ana em cizik Sûrî ne û Sûrî me nake cizikî ji xwe. Em bêyaxî em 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 cizik Sûrî ne, em Sûrî ne. Ew ya dibê wele dibê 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 komê fesîlê ê ku Sûrî cuda bûne. Ku kêş der ku em cuda bûne, kêş der ku em dewletkê dimnê dewletkê dixwazin. Em îdarak me îdarak ava kirî, îdara zatî em ji bo em zanibin. Em birê hebin, em giş vê îdareyê bi hevdûr bimeşîn. Me tu dewlet ava nekirine û awaya me tehmînî we dewlet berê. Wek wek yekî bê xwe wela ez nedizim, min dizî nekiriye, dibê berê tu dizi. Kuro min dizî nekiriye, ev ev jî wilo ye. Ana Sûrî miqesem e. Bil kulê ehwal. Wî qesimandiye. Dewletê nizam qesimandiye. Qesimandiye, Asîmê ji xwe re girtiye. Te fêm kir berjewendiyê hinkak Asîmê de hene. Muarede xistiye Idlib û Ezaz û Meezaz û ew jî xwe bi xwe pev çinin. Ser pênc wereqa, ser mirîşkê mirîşka dizin pev çinin, kera dizin pev çinin, terektora dizin pev çinin. Evana ne ne muarede ne evana ne muarede ne hatine ke texyîr ke texyîr di ji bo insan jiyan bike. A a dê em dorpêçkirî ne. Em dorpêçkirî îdara zatî dorpêçkirî ye. Aliyê nîzamê tiştê mecbûr tên pelaş me distînin. Em jî mecbûr in em li vir wiha bikin. Mecbûr in mecbûr in. Ticarê me jî ne muteawin in bi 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 sultan me re. Bi îdara zatî re ne muteawin in ebeden. Berjewendiyê xwe dixwazin. Elmuhim perê wî zêde bin. Îro 5000 dibe sibe bi 10,000ê me bêrîka min de. Ev ê bazirgan. Ê bazirgan. A di dua qapîk hebû qapiyê Tirkoçer. Bi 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 biryarek duwelî ha. Vîto îstîmal kir Rûsya gi vî derî bigire. Çima ya dibê destê nizam de bi ya dibê çi ne bere ne destê îdara zatî de. Ji bo miletê vir birçî bikin. Ji bo miletê vir birçî. Tu dixwazî Sûrî vegere wek wek 2008 û 2009 baya çû ji raya jî bixê xwe babê ji vê vê yanî ev be'sî be's be's be's. Te esas insakî munadilê te hatî texyîrkê te hat û nokte wêra. Apê me zêde weqet tune yê. Halê hazir em çawa dikarin xwe ji vê rewşê derxin? Meselen rêveberiya me dikare alîkariyeke çawa bike him bi bazirganê xwe, bi xelkê xwe? Ji ber ku em rewşeke jiyanî zehmet jiyan dikin. Dolar bandoreke li sûkê kiriyê, xelk astengiya dikişînin. Çawa dikaribin bi hev re bibin alîkar? Hevalê delalî min e Xwedê Teala Rebbil Alemîn bê we teawenû alel birrî we teqwa we la teawenû alel ismî wel udwan. Divê em giş mutewawin in bi hevdu re. Îro ticarê me xwe bidin hev. Ev ê mik, ev ê zane, ev ê dibê em tacir in. Ji xwe tacir cem me tune ne, tune ne. Ê şer'ê ne. Ev ticarê me giş xwe bidin hev û maa îdara zatî jî teawunê pê bikin. Îdara zatî ti hidûdê wê nav dewleta tune ne. Ti dewlet tune hidûdê wê tune ne heta ger wela îcbarê ez ê bêm ez ê bêm a dê erzan bikim. Nikare nikare. Dur benga me jî tune benga me tune perê ne perê me ne. Ji alîkî dolar û ji alîkî perê Sûrî ne. Dolar îro wê bibe ji ji nabî ji heşt hezarî dolar va bû bû 13,000. Ê 13,000 yanî tu çi madê bîne 13,000 dolar wê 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 tehdêl millet tehdêl millet dibe. Ew millet ew ew darî milletê feqîr darî bê datîn. Baş hat delal. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo nerînê te. Spasiya we dikim û va va nerînê me hûn digihînin dinyayê hûn digihînin alemê. Saeta we xweş. Merhaba ji te re. Hela selamat sibaw. Çawa yê? Baş im ser serê min. Kam te nas bikin destpêkê? Yusuf ji Qamişlo min ji Alî Hilkom. Baş e. Yusuf tu çi karî dikî li bajarê Ez karê min serraftî bû. Şeş sal heft sal ma. Erê. Wan ez karê ticaretê dikim ke şekel am. Ticareta am. Çi bes de siyara ma siyara dest min dikeve şixul. Çawa yê? Şixul baş e? Şixul qence bes ev hinekî buhabûna hinê gelek te'del me kiriye. Yanî em şekel am sûk sekinî yanî. Yanî buhabûna dolar, buhabûna ke bi şekil am hemû tişt buha bû. Kî dijêr bê merhaba ji te dibê dolar. Yanî giş bûyî dolar. Vê buhabûna dolar çi bandor li jiyana xelkê deverê kiriye? Walla ana ke dolar walla ê xwarî li vê de amil. Yanî amil maaş wî 15,000 e. Yanî 15,000 dike teqrîben dolarek. Hana bûyî dolar, dolar ku hinek. Ma dolar ku tiştek nayne. Zeyta zeytûna bûye bi 75 80 dolar. A nebatî me wê carê min çû me qenînak anî şixulê bi 40 45 dolar yanî nema diwefe yanî nema bi kesîr diwefe. Giş dolar dolar mesela me dolar û mesela dolar buhabûna dolar giş sebeba yanî daxil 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 çawa yanî wek ana Qamişlo esasê sûka Qamişlo esasê giş sûka ye. Yanî Qamişlo ana ku sûka Qamişlo dakeve hemû peyme dikevin. Ku sûka Qamişlo buha dibe hemû jî peyme dikevin. Yanî em esas in, em me'ber bermedin, me'bera Iraqê a sêmarka. Dolar giş jê tê. Wade dolar jê tê vê de dewleta Sûrî feqîrê dolar e. Çi dike zilamê wê hene di sûkê. Dolar dikişîne, dolar dikişîne yanî dolara Şamê 9000 bû vê de 8500 bû. Vê de qabil bû nizûl bes nedihiştin. Dikişandin. Her metar du milyon, sê milyon dolar derdiket, çar milyon dolar derdiket. Derdiket derdiket taliya talî ana bûn vêde feqîrê dolar. Vêde dolar nema. Millet çi bû fecirî. Ev xwe avê dolar xwe dolar giya 13000 vêde. Û Şam çi qey an 12 û 13 12 û 200. Ferqa me millet ferqa we. Yani giş isabat in. Yani isabatê bes kîne isabatê merkezî ne. Merkezî ew dikişîne dolar. Ew karê wê ticaret e. Leno merkezî bûy tacir. Muqabil tade li milletê, li xelkê tê û kes meselen merkezî nabêjin û tade li xelkê tê, xelk birçî dibe. Merkezî ekîd zanin no xelk birçî dibe, xelk birçî nebe ferq pê nake. Merkezî tacir e. Merkez şekil am tacir e. Girêdayî hikûmeta Sûriyê. Girêdayî hikûmeta Sûrî û tacir e. Yanî çi dike hilda hilda kil 13000, 13 û 300, 500 tiştê xwe firot. Tiştê kirî bû ji Mero nikare li hember wê bisekine yanî mînak. Mero nikare, zehmet e. Zehmet e ne? Zehmet e. Wekî din rewşa jiyanî, çûnûhatin, tevger, bandor li sûkê bûye? Wek sûk û hereka me sûkê xweş e yanî nan û nûtir ne bes ev dolar wela mala me xerab e yanî aliyê dolar dolar milet ji hev xistî yanî yanî milet çawa bûye miletê feqîr nema kar wek berî yanî ana ê amil tar ana ez amilekî bigirim ez wî bim bixwe ez bazar bikim ez jêr bim 15000 ê wê dilê min biêje wela wê dilê mero biêje divê tu 25 yanî ana gerek em ana ji hebata me ji îdara zatiyê gerek li va mala binara. Yanî helekî ji war bibîne. Yanî ev tabê îdara zatî yên. Ev ji îdara zatî tê xwestin. Ji bo umala meselen çi çi bihedidînê çawa be? Seqfê şuxlê seqfê şuxlê wa hebe gerek. Seqfê şuxlê wek misalan amil çênabe gerek saet heşt dire şuxlê xwe heta saet çar pênc dewamek e. Wek dewletê Ewropî ev saet çar pênc dibû dewamek. Ê me amil digirin saet heftê siba heta saet heftê êvarî ev dewamek e. Û taliya talî 10000 didê ya 12000 didê. Îro roj 10000 15000 wî jiyan nake wî naeyşîne. Mustehîl e. Ma ma tu zane ez zanim min ê dengê me jî giş zanin û ev wî naeyşin. Gerek em hêvê te me ji îdara zatî ye û îdara zatî ame ye ino hêvî wa dikin ino ji me re va çavê xwe berdin va emala. Yanî ev emal gelek feqîr e. Saet xweş. Spas ji bo te. Spas ji te re. Merhaba ji te re. Ehlen sehlen. Çawa yadê? Sax bî yavrum. Sax bî. Xêr tu hatî sûkê? Xwedê hatim ji xwe re penêr bikirre. Ser tije bû ev saet deh ez hatime. Baş e. Van nêh bi dest min ket. Te penêr kirî? Te kîlo bi çi kirî yadê? 20 û siya. Yek kîlo penêr 23 hezar e. 23 hezar e. Çawa yî? Baş e buha ye? Xwedê buha ye. Buha ye ne? Ji feqîran re buha ye. Îca em mecbûr in jî. Ma em çi bikin? Xwedê xirat buha ne tişt buha ye. Wekî din rewşa we çi ye? Baş e ne baş e? Xwedê ne gelekî. Ji kîja alî ne gelekî yadê? Xwedê ji hemû tiştî ji alî şixul dê ji alî maliyê dê yanî wed'e ne gelekî. Wed'ê îqtîsadî çawa ye? Buhabûn heye, tune ye? Buhabûn heye welleh. Vê vî dolarê bilind çi te'del we kiriye? Welleh te'del me kiriye, biha ye. Ma çawa ne biha Çi dixwazî? Daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye? Yê tişt dakeve, sihr dakeve, wed'e xweş bibe. Çi bikin? Saeta te xweş yadê. Sax be. Malî ava. Sax be Selîm. Halê te çi ye? Halê min wela taban e. Kam navê te nas bikin? Navê min Ezedîn e. Baş e. Apê Ezedîn çima te taban e? Kurî te diş? Taban nebê ji taba berê a erbanê û a hemaltiyê û taba a kevn e. Wextê gava tu ciwan bû te çi kar dikir? Min hemaltî dikir. Xwedê qewetê bide te. Ana tu nima kar bike? Na nima kar. Tu karî nakin aha. Taban im wela nexweş im. Tu çawa debara xwe jiyanê dikî? Layê min li cem min e. Xwedê Teala diqedîne. Xwedê biqedîne inşallah. Ka rewş çi ye? Dibînim tatî sûkê bi deste vala yî. Walla zat min sûkê din e ji aciz bûna min got biçikî meşim zê bigerim malê. Te esar mesar dîtin te tiştek bazar kir? Esar hemû biha ne. Kremek. Sax be. Wed'ê meîşî çawa bûye? Wed'ê îqtîsadî, buhabûn heyî tune ye? Heyî buhabûn agir e, hemû tişt agir e. Û napirsin sebeb çi ye apê Ezedîn? Min çi min ka tişkê bipirsin. Yanî wextê gava hûn ticara Gava dipirsin bê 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 dolar biha bûye. Em zanin dolar biha bûye. Ne. Tu di heyata xwe de tu carî tu tu bi dolar şixulî? Na. Tu tim Sûrî dişixulî ne? Ha. Tu ya dolar neşixulî min. Baş e. Niha bilindbûna dolar te got ez amil im. Helbet ana xeyrî te jî kesin xort amiltiyê dikin. Helbet bi Sûrî kar dikin. Rast. Bandor bêtir li wa hatiye ne? Ha. Ana heqdestê amil. Meselen te got ez etaliyê dikim ya jî insanekî û. Karê sebê bike, bloka bike, rojayî çi qeyse heqdest? Rojayî hatine bê 20 hezar, 25 hezar, 30 hezar. Ana emrê wilo dişixulin, hinek 15 hezar dişixulin. Yani nikarin pê nan û maswana bikirin. Yani bêtir her ku buhabûn çêdibe bandor li imala tê, li karkera tê. Tadil feqîra tê. Baş e. Daxwaza we çi ye? Tu çi hêvî dike mesela? Hêviya me ma xwe talima tê tê gilîlkê bike tê gilîlkê neke tê. Tê behsa kê behsa kê neke. Yani millet 95% xirab bûyî. Yani gava dolar ba de bitine bin mesela 500 dolar qetê ser şekir ser rûn ewana 3000 ba. Ev kîlo dike bazirganê me. Heme. Ticar xwediyê dikana ne? Xwediyê dikana jî û ticar jî. Erê gerek li vir muraqebe hebe apê Ezedîn. Ê ma ka bikin mesûl ez ê muraqeba wa bikim. Tê tê xweşik çavdêriyê bike. Weyla. Ne. Mesela mînak dikanekê ku ne bi awayekî adil buhabûn bilind kiriye. Tê çi cezayê bidê? Dikana wî nabû na têxim hepsê de. Baş e. Ev tu dibînî te adil e, cezayekî adil e wilo. Ha adil e, bo xeynî na wilo nekir. Saet xweş. Yani tu dibêjî gerek cezayên ku bêne kirin, cezayên tund bin ji bo ku teadel feqîra neyê. Ra e. Gava tu yekî biaqîbîn, dua biaqîbîn nema teadel kesî tê. Saet xweş. Gelek spas. Serê min, çavê min. Merhaba ji te re. Ahlen serçava. Çawa ye apê delal? Sağ ol, xweş razî. Em ê karibin te nas bikin. Kerem ke navê min Elî ye. Baş e. Apê Elî tu bi çi karî hatî bazara Qamişlo? Bi dest hatina firaq ji me lazim bû, mûnê me wîn lazim bû, dermanê ji zaroka lazim bû, şîr. Baş. Te pêdeviyên xwe peyda kirin yan na? Xwedê heme hene bes biha ne. Biha ne. Em çend kuê bê bi dolar. Dolar. Erê wela. Çi bar li we giran kiriye bilindbûna dolar? Çilo yanî? Yanî barê we giran kirî yan na? Bilindbûna yî. Sûrî dişixulin dolar heme emle bi dolar e. Tu çi karî dike apê Elî? Ez emlê gaziyê me. Amlê gaziyê yî. Tu çi qeysî distîne rojane çi qeysî? Heyvam 150 hezar e. Sed û tenê 150 hezar? Bes. Ê tu çawa debara xwe jiyanê dikî? Xwedê cana kirame ji me derkevin bera şixulê gaziyê tu zanî eml. Bilindbûn heye, zehmetiyê we hene, astengî heye tune Gelek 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 hene. Şekil am ka mişakilê alimê sihê ev bihabûna dolara ev xelatê çand çê kujem helê jî dibe dolar û da da dikevî jî da nakevin û em şixulê me. Ew jî barê we giran dibe, jiyana we zehmettir dibe. Erê walla ev miletê derve piçikî misade bi alemê dikin ne ji vî miletê derve bane alem helaka xwe dê çû. Gelek tasîr alemî ev fêda ku piçikî misade çê dibe ne ji vî miletê derve bane alem gelek şepirze bî. Fêda milet ev. Yekî zarokî dû li derve hebin. Yani dîsa zehmetiye bas nake ku. Napirsin çima rewşa me a jiyanî zehmet bûyî a aborî zehmet bûyî. Na ereb be şek xêr Allah mezemê kê pirs. Hemû ka kê pirsî vale. Kes zanin inu em Apê Elî em di nava dorpêçekê de ne, sînor giş li me girtîne û dolar jî buhabûn heye ku te'del xelkê. Esas hemû dolar. Dua da ke sînor jî nexema ke sînor jî. Emla me basî me, şolê me basî me bi sebîr guna dolar bera. Dolar ev xirbeta ji me re çêkiriye. Daxwaza te tune yê, hêviyek te tune yê apê Elî? Ê xwedî hêviya me ku te gotiye me ku sînor vebin ji fêde ji alemê re dibê. Kar zehf bibê, piçik me şixul çêbibê, ratibê alem çikî biha bibe, ratime ratiba biha kin. Baş. Wekî dî saeta we. Spas dikim. Saet xweş. Te razî be. Merhaba ji te re. Çavê min gelkî bixêr. Çawa yê mamoste? Sala gelkî bixêr. Tu baş inşallah. Welat sax elhamdulillah. Kam te nas bikin? Ez Mihemed Bavê Şepal im. Baş e. Bavê Şepal tu çi karî dikir vir, tu çi difiroşi? Xwedê vayî pelê tirîne. Miloxiye a wek miqetef a hazir e û bamiyê yî. Bamiyê yî. Çawa ye? Esar çilo ne? Hereke çawa ye? Ana şekilkî am hereke kêm e. Taban derketina dolar dora xwe dîzî ser xelkî. Bes dîsa jî xidra şerê pirê xidra me şerê şînkaya me taca mehellî serê wê ne xerab in. Yanî ev tiştê ku niha te li vir difiroşê giş ji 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 bazara me yê ji erdê me yê vê derê. Ana ana wek meselen ev pela tirî şixulê Reqayê. Meselen ku şixulê Tirkî ba ya Kurdistanê ba wê wê de wê bi diblî vê serê. Mînak tu bi çi qasî difiroşî ana kîlo? Ana avaya kîlo bi deha min din. Deha û bi niha jî min din, 80 jî mecal heye. Ji derve bihata tê bi 30 hezarî. Ji derve kêmî 20 50 30 tu nikare bidin. Na. Ji ber ku wê demê. Çi qeysî fêde kiriye berhemê me yê mehelî li bazarê? Ana min e becan kîlo bi do nîva tê firotinê sor. Goşt derve bê kêmî şeşan nikare bide. Çi malîn û dolar dikirin. Ne bi perê Sûrî tê kirîn. Ana ê hindir bi perê Sûrî em qismê xidra bi Sûrî muamela me ye. Mecal heye. Bes got tê ji derve kirî tê bi xêrî Sûrî bikire ê dolar biha ye. Bes halê hazir xudra me xudra bi taybet giş ji hundirê Sûrî giş hundirê me mentiqîqa me yî ne? Na, na tişt gelek tişt hene na. Ana fetra xidra mûsimî e. Erê. Bes wekî di ana demik de bi ca namîne. Tu mecbûr ê ji Tirkî bê ya ya Îranî bê. Ew bû ji derve îca tê. Wê esar buhatir bibin. Gelekî. Wextê gava biyût plastîkî li ba me hebana wê rewş çi ba? Ekîd wê çêtir ba. Wê çêtir ba. Ma anim şer bêjin ana şerê ku bi can, xiyar, şixulê hindirin. Întaca mehelî yê sera îna nîvê a ji derve tê. Yanî întaca mehelî fêda kir xelkê feqîr kiriye Gelekî. li bazarê Ke kiriye. xidra e. Ke xidra e. Bes ev tişê din întaca mehelî ne an tê bîn ser simanê hemî ji derve tê. Tê dibînî deqa bilind dibe. Ew jî barê xelkê giran dike. Gelek. Buhabûnek heye. Gelek. Sebeba yê buhabûnê çi ye birêz? Sebeba yê na ketina perê Sûrî ye. He bilindbûna dolar e. Ev sebeba yê. Elbazê tê berî 20 roj e me me bi 40 hezarî dikirî. Îro ro vat bê bi 72 hezar e. 72 hezar. Yanî ji xêrî dolar jî ser bilind bûye. Îstiglal çêdibe. Ana Gelek mehelatê me hene ne wek hev difiroşin. Tê ana hari cîkî bi ji ter bê bi 72 dua te dirî cîkî dit bi bi 68. Bavê Şepal girtina sînora bi mentiqa me re jî bandor li hereka sûkê kiriye, li buhabûnê kiriye. Gelekî çi dibêje ji te xalî jêr navê. Ma asan gelek tiştê me ji derve tîn. Wextê gava sînor yekser bi mer ve kirî bana mînaka wê Tirkoçer. Wê gelek. Wê rewş çêtir ba. Gelekî. Ana ana gelek tişta tu Şamê tînî li Şamê bi 10,000 ayê li cem te 20,000 ayê. Bine em her du ji Sûrî ne. Tiştin hene li wê dekê bi deha tê firotin li Şamê, li vê de bîsta tê firotin. Hikûmeta Sûrî wextê didime gumrikek di davê ser. Erê mualem gî zan firqa çara diblî wê davê ser. Ê tu mecbûr jî tiştin hene tu mecbûr î bînî ji wê de. Ji ber ku li vê de tune ye. Baş e. Ana wek heleke bedîl ku em bi hacetî ji derve nebin. Mînak wek ana xudra me havînî tu dibêjî gitê Sûk baş dibe, herekayê baş dibe. Wekî din hêviya te, daxwaza te ji kesên eleqedar, aliyên perpirsyar karibin tiştekî bikin. Ha em em berpirsyarê me rêveberiya xweser e. Em hêviya xwe jê dikin. Yani ew halê xelkê dibînin. Xwedê wekî xelk nene bi roja bê zey dimînin. Ji wan nayê. Îro ro xelk nene di vê qamişla te de qala goşt bi roja bê zey dimînin. Ev ji wa tê xwestin. Ew gerek îca helkî ji vî şîr bibîn. Yanî halê milet bine xwedê mînî xelkê nikenin feqîra me'dê wa zer bûyîn nikarin litrik zeyt bikirin. Îca ev ji ev ma Baş. ji aliyê Saeta te wa xweş. ser çavê Spas ji bo te, gelek spas. Ehla wesahla gelkî bi xêrê ser çavê ehla wesahla. Merheba ji te re. Merheba. Çawa ya pêdela? Saeta we xweş, Xwedê qewetê bide wan. Baş in. Kam te nas bikin? Mêhdiyê Sofiyê Pêşmerge Taxa Xerbî. Baş e. Apê Mêhdî tu çi karî dikir vê de? Bazarê de kar dikir? Vê de bazara me em mewalih difiroşin û tewabila. Dikana me a mewalih û tewabila ye. Xwedê qewetê bide. Apê Mêhdî me berê xwe da kê dibê buhabûn heye. Em gazinê ji buhabûnê dikin. Esbabê vê buhabûnê li gor te çi ne apê Mîr? Esbabê vê buhabûnê lîskek duwelî ser şiûbê mintîqê we xaseten ala Sûriye min cemî şeraîha fêm kir çilo wextê ku ev buhabûn heye milet dihêle ku milet bi xwe bile bike întacê neke pêşketinê neke. Çi astengiya ji milet re derdixit? Hinek mînaka karibê. Astengiya wa avê qut dike wa sed sidûdê me sekirîn kehreba me nadin me. Yanî me mihacir dikin, me koçber dikin, şîşaniya, ereba, yanî hemû şerayihê mujteme tên dikin erdê me nî ku dagirker kirine. Meqabîlî got çi? Meqabîlî çi? Meqabîlî got eno xet xetkê çêkin weko berî wî xitûtê û mistewtana çêkin. Ê dawa çi li vî xelkî dikin, li vî miletî dikin? Doza çi? Li wê de întîqamê dikin ji me. Wextê ku me fituhat kirin întîqama wêna wextê ku ew ew bûyera a a Lozanê çêkirin ew ne efkê çêkirin. Ew xisûsê qedayê ser miletekî kirin. Qedayê ser miletekî kirin ji ber ku ew wî miletî rêveberiya wî miletî mentîqe fetih kir û mentîqe paqij kir ji dinesa. û ji xureba miqabilî wê Kurdistan tune kirin û Kurd tune kirin. Baş e. Îro roj rewşa aborî ya xelkê tu çawa dibînî? Astengî û zehmetiya Aborî hema îdareyê leno Xwedê miîn bi û xaseten ê ku warî dî tune bi ka çawa ciyana xwe derbas dike Xwedê miînê me wî bi. Elmuhim em derbas dikin yanî qedandinê. Hilûl li gor te çi ne apê Mêhdî? Hilûl hilûl çi ne? Hilûl tune ma talema dagirker dagirkerê Tirka û tehalifê wî. Bi dû me de yê, em ê di vê qeleqê de bin, di vê xeleyanê de bin, wê ev fitneyî di nav me şegal bê lano ev fitneyî mustena e. Wextê ku em şerayihê mujtema em dûrî hev in mustena e lano talema em dûrî hev in dagirker mustefîd in û wê bimînin lano îstîfada wî ji xîlafatê me nin we xaseten şerîha kurdî. Mana tu bidawîkirina xîlafatê me wê rewşa me xweştir bibe. Wê hilûlin xweş çê bibin. Bi dawiya dawiya xîlafatê me nî ê şerahê mujtemeyê me ev ê hanê ez filan im ez filan im na tu kurdî û bes e ez ne filan û filan im. Ez kurd im. Êşa min yek e dema ku elim dicivin li Astana û li filan û filan nabê tu filanî dibê tu kurdî nabê tu çê nabê têkevin nav nava. Miqabilî wê çi ji me tê xwestin miqabilî wê ji zanê me tê xwestin ê xwedê demîr ê ku ruhkî netewî Li cem wî heyî em hêvîdar in ku em hesabatê xwe bireceîn niha ne wextê wan xîlafatê niha wextê yekîtiyê yî em ê vegerin dewletek hebû li li Efrîqya navê Rûdîsya bû. Du hizbê reîsî tê de hebûn. Du hizbê reîsî tê hebûn. Ewan her du hizba ewan her du hizba xîlafatê xwe danîn danîn alîkî du welatê xwe bi ser xistin. Întîxabat çêbûn. Ev bû reîs û ev bû wezîr. Yanî ew xîlafat divê bê hîlanîn heka tiştek ferztir ji wan xîlafatê siyasî hene. Yanî tu dibêjî ew xîlafatana dibi sedem ku îro rewşa xelkê ne baş bijî. Rewşa xelkê û rewşa welatê wî jî ne baş e. Lano ev milet tabieyê wî ye. Welî emrê me ne. Wextê welî emrê me îro gava ku welî emrê me rast tişkî bes li tişkî teng tenê li wê kursiyê be ew bike û li wê misalihê xwe li hevbera xwe bipirse miletê xwe winda bike em ne qebûl in. Wan pê nerazî in û milet hemû ne pê razî in. Milet hêvîdar e ji wî rêveberê xwe wan hesabatê xwe biraceyê niha ne wextê wan xîlafata ye. Saeta te xweş. Malî ava pê Mehdî. Spasiya we dikim û Xwedê qewetê bide we serkeftin ji bo karê we re. Sağ spas. Belê. Temaşevanên me ev bû hevdîtina me gera me di nava hemwelatiyên bajarê Qamişlo de wa jî behsa astengî zehmetiyan kir. Sedemên wê jî ku Piraniya sînorên bi deverê re girtiye, em di dorpêçekê de ne. Sedema dijî bilindbûna nirxê dolar barê xelkê giran kiriye, asteng kiriye. Temaşevanê me xelk daxwaz dikin ku pirsgirêkên heyî çareser bibin da ku rewşa wa baştir bibe. Temaşevanê me bi taybet li devera me rewşa karkeran pir ne baş e xelkê diyar kir. Ber ku kirîn û firotin îdî li bazarê dibûye bi dolar, heqdest heta roja îro hîna bi li hemberî leyreya Sûrî ye, ew jî têk çûye temaşevanê me. Rewşa aborî ev bû, astengî, zehmetiyê xelkê pir in temaşevanê me. Daxwaz dikin ku Rêveberiya Xweser çareseriyên guncaw û bi awayekî lazgîn berdest ji xelkê re peyda bikin temaşevanê me. Him jî temaşevanê me niha em ê Berê xwe bidin aliyên têkildar, rêveberiya aboriyê li deverê. Ew jî wê hinek sedeman ji me re diyar bikin. Rewşa aborî li deverê çima têk çûye, ne baş e. Gelo ti projeyên başkirinê li ji bo xelkê deverê li dema pêş de hene yan na? Kerem kin. Belê temaşevanên me ev bû hevdîtina me yan jî gera me di nava pêkhateyên deverê de. Wan jî nerînên xwe, astengî û zehmetiyên xwe û daxwazên xwe jî bi me re parve kirin. Ji xwe temaşevanên me di nava bernameya xwe de me gotibû me berê xwe bidin aliyên têkildar. Li vir jî me berê xwe dayê Desteya Aborî li Herêma Cezîrê birêz Hediya El Elî hevseroka Desteya Aborî li Herêma Cezîrê bi me re amade ye. Ew ê jî behs bike rewşa aborî di çi astê de ye, sedemên nebaşbûna wê çi ne, riyê çareseriyên ji bo başkirina rewşa aborî li deverê çi hewldanên we hene. Birêz di serî de em spas dikin ku te derfet dayî me em hevdîtinê bi te re bikin. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Birêz Hediye ji xwe mijar diyar e rewşa aborî li deverê ye. Bergî behsa sedemên nebaşbûnayê bikin yan jî projeyê wê bikin em dixwazin nas bikin li gor we, li gorî raporê tên ber dest we, li gorî gera we rewşa aborî li deverê di çi astê de ye? Ji xwe spas ji bo we jî wî temaşevanên hêja. Niha ji bo em di serî de ji bo rewşa aborî ya bi giştî ku em nirxandinekî wilo rast rast em bikin. Rastî em ê zanibin rewşa aborî gihaye çi astê, çawa bû gihaye çi astê û sedemê wê jî çi ne û li gorî wilo jî wek gotî proja tedabîr çi ne wek Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî. Rewş bi giştî niha em ku nirxandineke wilo bi giştî bidinê de em ê bizanibin ku heta roja îro asta ku em gihîştinê de ji bo rewşên ezmên aborî ê waq'ê îqtîsadî ê mentiqê wê çawa werê birêvekirin û çawa tê birêvekirin jî. Niha ji bo giştî em bêjin rewş li herêmê Bakurrojhilatê Sûrî girêdayî Sûrî giştî ye jî girêdayî rewşa alemî ye jî yanî em bêjin ji ber ku Bakurrojhilatê Sûrî jî beşek ji dewleta Sûrî ye di alî xwe yê aborî de jî hem di alî xwe yê siyasî de jî hemî aliya jî. Di vir de niha ku rewşa aborî Em girê dine milê xwe yê siyasî wê rast bê. Ji ber ku pirsgirêkên aborî ku niha em tê de jiyan dikin li herêmê jî ew jî sedemê wê neçareserbûna siyasî ye. Ji ber vê yekê ev neçarbûna siyasî jî dewletên ku sîraatê ku li herêmê çêdibin rastî jî hemî ser erdê Sûrî, ser erdê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet ev jî dihêlê ku ev rewşa aborî pêş nekevê. Em bi taybet niha ku em bêjin rewş bi giştî niha çi ye? Niha jî li gorî îmkan û derfetê Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî Rewş heta astekê tê meşandin. Lê em girêdayî giştî ne jî dolar merkezî em bêjin rojana lehze bi lehze tê bilindkirin. Sûk jî di vî alî de milet zehmetiya dikişînê di vir de netewazinek heye yanî. Di vir de hinek nirxandinê giştî çêbûn ji bo vê rewşê. Ew jî Rêveberê Xweser gorî îmkan û derfetê xwe wê hinek tedabîra deynê. Lê ev ne kafî ye. Ji ber em dibînin sedemê wê na hem siyasî ye, hem eskerî ye, hem di milê xwe yê pîlanên giştî ê ku ev dewlet dihêlin ku ev rewşa her tim aloz bibe û berdewam bibe. Em nas bikin çend mînakan sedemên nebaşkirina rewşa aboriyê li deverê çû çi ye? Meselen tu behsa rewşên siyasî dike, behsa derdorê dike, tu behsa Sûriyê dike, bera temaşevan jî nas bikin. Sedem çi ye ku niha te got em girêdayî beşekî Sûrî ne, sedema têkçûna aboriya me jî girêdayî xaka Sûrî ye. Yanî li vir li devera me jî bi taybet wek Bakur Rojhilatê Sûriyeyê aboriya wê jî heye. Niha halê hazir sedem çi ye ku aborî ne baş e? Ji ber ku xelkê gelek ji me diyar kir ku em gelek astengî û zehmetiya dikişînin birêz. Sedema yekemîn min got neçarebûna siyasî ji xwe ev na milê xwe yê siyasî de ev gerek e her tim em vêna bên ser ziman ji ber ku aboriya te siyaseta te diyar dike yanî ev yek. Di do girtina miabere û hîsarê ku ser herêmên Bakurrojhilatê Sûrî di destpêka 2014 heta roja îro di demezrandinê de heta roja îro em dibînin ku ev hîsar hîsareke di her çar pênc aliya ve tê girtin. Miabirê gun herî miabirê çalak bûn, tevgera bazirganî tê de çalak bû, feal bû. Mînak Me'berê Til Koçer me'berek însanî bû, îxasî bû, tevgera bazirganî tê de şexal bû, milet îstîfade jê dikir. Astengiyên ku milet ji bo projeyê xwe dihatin kişandin ew zehmetî rastî nehatî jiyankirin. Berî wê mewadê esasî ê dikevine emeliyatê întacê de hemî jî peyda dibûn di va miabira de di rêya ticara de. Vekirina wî deriyê Tirkocer bi taybet ku tu behs dike ku vebe wê rewş li vir bê guhertin, wê bandora wê li ser bazarê hebe, him jî hewldanên we hene hûn di nava têkeliyan de ne bi saziyê eleqedar ku hûn karibin dema pêş de vî dergî vekin. Ji xwe ev hewldan hene. Me got yanî mebera Tirkocer meberek îxasî însanî ye bi dereca yekemîn. Di do mebera Sêmalke jî eynî mesele. Niha hewldan hene ku Mumkin biryar werin standin jî vebin jî lê vebûna va miabira jî wê hedefên armancên siyasî bin yanî ji ber ku partiyên Partiya Demokratî Kurdistan jî rastî jî em bijin dewleta Tirk jî di vî alî de dixûtatê siyasî hene ji bo yî vekirina va miabirê yanî her tim di meselê siyasî de girêdayê ye mixabin yanî li vê derê hewldan hene ku ev miaber werê vekirin jî miabera Tilkoçer jî Gelek hewldan di aliyê Rêveberiya Xweser de jî hem cîhetê eleqeder jî hene. Ji bo ku ev meabir heqîqeten yanî aloziyeke gelekî mezin tê jiyan kirin di aliyê mewadê esasî de û nepeydakirina va mewada di projeyê ku Rêveberiya Xweser niha wana çêdike û derfetê dê milet ji bo va projeyê. Dawî de nas bikim te behsa hin derfetên ya jî hin projeyên dema pêş dê te gavê Rêveberiya Xweser de çi gav hene dem li dest ku bihêlin hinekî alîkar be bi xelkê de yan jî rewş baştir bibe? Niha Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûrî ez bawer im belkî duh civîneka awarte hate çêkirin. Rastî ji bo ku hinek tedabîr hinek îcraat qedir li îmkanê Rêveberiya Xweser ku bikaribê pêşiya wana bigirê û hem bikaribê waqi'ê milet Çekî pêş bikeve yanî. Gelek nîqaşat harin kirin, muxrecatê civînê jî hinek muxrecat li gorî me û li gorî milet baş bûn rastî ku werin çêkirin. Ji wî pêşketina vî waqeyê sehî, waqeyê aborî, waqeyê xedemî ji bo ku gel hinekî rehetiyekî bibînê li hemberî vî dolarê bilind. Mumkin dolar xwe li 15 jî bidê em nizanin û mumkin kêm jî be yanî rojane di siûd û nizûlê de. Ji bo vê yekê hinek tedabîr, hinek îcraat di muxrecatê civînê de hatin pêşkêşkirin. Yek jî ji bo meselê nan, muxasasatê ard rastî genimê me heye yanî wê di demê pêş de pîlanî ji bo genim ji bo ard jê werin dayîn. 25 sedî her kesekî di malbatê de wê jê re texsîs bibe ji bo meselê nan gorî îhsaiyatê gorî veberiya giştî pê re be, daîra îhsaê. Ya dî jî ji bo meselê reqaba temwînê got teştî dibê hîn bêhtir Îhtîkar, pîşe îhtîkarê werê sekinandin, şopandin bêhtir werê kirin ji bo ku milet jî rehetiyekî bîne û hem îhtîkara sûkê jî ji aliyê tucara ve jinê bikin wê reqaba temwînî teşdîd bê bêhtir. Di aliyê dê de jî hinek biryarê ji bo meselê seyara ê ereba hatin standin, hinek biryar ji bo meselê xazê wê xaz ji milet re werê Tewfîrkirin belkî mehane jî ez bawer im werên dayîn şûna ku her sê meha ji war tadet dayîn. Ya dî jî wê ji wî seyara jî muxesesê wayê ji wî mazotê wê ji wara aliyek jê werê dayîn şûna vê aliya ku kevin hinekî wilo şîkayet dihatin kirin. Ew jî meselê kêmbûna mazotê bû lê rêveberî wê li qedir li îmkan wê alîkar bê bi milet re. Ya dî jî ji bo hinek meselên reqabî me reqabî jî ser muesesata ser saziya wê hinekî tefîl bê kesên pispor, teknoqrat, Wê werin amadekirin ji bo va meseleyên şopandinê. Gelek spas ji bo te. Ser çavên gelek spas. Belê temaşevanê me ev hevdîtina me bi birêz Hediya El Elî re bû, hevseroka Desteya Aborî li Herêma Cezîrê. Wê jî behs kir ji destpêka 2014 heta roja îro sedemên nebaşbûn û têkçûna rewşa aboriyê li deverê girê da bi rewşa Sûrî ya giştî ku em jî perçek ji xaka Sûriyeyê ne bi taybet li devera me mijarên siyasî dihêle ku rewşa aborî li devera me ne baş bin, siyasetên derdora me ku li ser me têne meşandin, tunekirina yan jî girtina sînor û dergehên sereke ku derbasî deverê dibin, yek ji wan mînaka Tirkoçerê da ku derê dergehekî mirovî bû ku alîkarî him jî madeyên sereke ji bo rewşa xelkê yan jiyanî derbasî deverê dibin. Niha jî hewldanên wan hene di nava têkeliyan de ne ku dema pêş de ev dergeh vebe û rewş baştir vebe. Temaşevanê me ji xwe anî ziman jî ji bo rêveberiya xwesel di nava hewldanan de bû doh civîneke awirte li dar xist ji bo nîqaşkirina rewşa jiyanî û aborî ya li deverê hin biryar jî doh hatin girtin birêz Hediye El Elî bi me re parve kirine. Ew jî dema pêş de demeke nêz de wê têkeve cîbicîkirinê de da ku rewşa aboriya xelkê hinekî sivik bibe bi taybet nan, mazot, gaz û him jî çavdêriya giştî ya di nava bazaran û li ser bazirgana de. Temaşevanê me li vir jî em gihiştin dawiya bernameya xwe heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di xweşiyê de.